Belê bînerên hêja wêjehezên delal. Em careka din li Stenbolê ne û careka din bi bernameya xwe ya Bîra Wêjeyê bi hev re ne. Em ê îro bi mamosteyê hêja û ezîz birêz Zana Ferqînî re bi we re hem derbarê têkiliya di navbera wêje û çandê de hem jî di derbarê xebat û lêkolînên mamoste Zana de fikr û ramanên xwe bi we re parve bikin. Belê weke em dizanin mamoste Zana berî her tiştî zimanzanek e û di heman demê de jî ferhengsaz e. Lê em dixwazin derbarê serboriya ziman û xebatên kurdî yên mamoste Zana de ji wî xwe guhdarî bikin. Belê mamoste, berî her tiştî hûn gelek bi xêr hatin. Nav xêrê de bê, ji qewlî we Colemêrgê ve xêrdar bin. Gelek sax bî. Saxtir. Yanî ez nizanim ji ku dest pê bikim a rast. Mesela hezkirina min û ziman diçe salê destpêka dibistanê. Yanî dibistana seretayî. Ne şaşim salê çar ya pênca bû. Hûn dizanin li dibistanê dersê zimanê Tirkî hebû. Li Farqînê bû ne wisa? Farqînê. Di wê der de dersa gramerê Tirkî didan. Îja ez wê jî bibêjim gava ku me dest bi dibistanê kir tu Tirkiye Mirkiye me tune bû. Li gorî kurmanciya me ya gewr me bi herfek bi Tirkî jî nizanbû. Îja wê çaxê gava ku hêdî hêdî piçikî Tirkiye me pêş diket û zimanê Tirkî hînî me dikirin, fêrî me dikirin. Di wê de behsa dem me ma kêşana lêkera filan bêvan dikir. Qe ji bîra min naçe digotin gîdîyorum yor şimdikî zamanekî yanî diçim û yora vir jî dema a dema niha ye. Min ew li kurmancî danî. Ji xwe dipirsî ka di kurmancî de qertaf ya jî gireya dema niha çi ye? Û bi wî şeklî min ev her du ziman da ber hev û din jê bi şû de hedî min dît we meyla min li ser ziman heye û ez ji ziman hez dikim. Lê ev hebû ji ber ku haya me ji kurdbûna me, ji nasnameya me hebû û li devereke polîtîk, siyasî hatibûm dinyayê. Ji xwe ferqîn qasî em dizanim hem devereke kurdewar e hem jî em bêjin navendeke polîtîk bû dema we de. Belê belê yanî ez wiha jî bibêjim ez di sala 1967 de li gundê Farqînê hatime dinyayê. Ez hê li gund bûm. Êdî mesela kurdbûnê, tevgerên kurdan yê siyasî wekî mele mesela Mela Mistefa Berzanî, xwişka Leyla tiştê wisa hê wê çaxê bi ber guhê me diketin. Piştî ku me mal bar kir em hatin navenda Farqînê jî deverek wek me got polîtîk bû em zûtir bi xwe û bi nasnameya xwe hesiyan. Îcar piştî ku me got me ev dan ber hev û din lê em bi herfên erebî me nedizanî. Herfê latînî em dixwînin. Bi herfê latînî jî kurdî tiştek tune ye. Lê em dizanin wê bi herfên erebî kurdî tê xwendin. Mesela mewlûd, mewlûda kurmancî ya Mela Ahmedê Bateyî dihat xwendin. Ê lê mixabin ji ber ku me ew herf nizanbûn, me nedikarîbû bixwenda. A me ev zanbû ya e demek kurdî jî tê nivîsandin, tê xwendin. Lê çima latînî tune? Hûn dibêjin Mela Ehmed, hin derdor dibêjin Mela Hisên. Paşî bila nebêjin eva çima wisa dibêjin. Melayê Bateyî jî em bibêjin, em xwe jê ew bikin. Êdî min bi alfabeya latînî ya tirkî xwest di kurdiya xwe bi pêş bixim binivîsînim. Hin deng tune bûn wekî waw, weyê, wekî êyê lê me ew xeya wan ku tirk jî dibêjin yumuşakgeh dikire xeya xwe. Lê pişt re di sala 1981 de Mem û Zîna Ehmedê Xanî ku ji aliyê Mehmet Emîn Borzaslan ve hatibû latînîzekirin û rûpelek jê kurmancî bû, rûpelek jê tirkiya wê bû. Min di wir de xwe hînî herfê latînî jî kir û jê bi şûda dê min lîse li Stenbolê xwend, unîversîte li Stenbolê xwend. Meyla min û hişê min hemî çû ser ziman, zimanê kurdî, tiştê ku hebûn Me ew peyde dikirin bi awayekî veşarî wê bibêjin. Dixwend û heta mesela ku min got 81 de me ew dest xwe demê derbeyê bûn. Her kes ditirsiya. Me bi awayekî dizî û veşarî ji hev re dixwend. Me digot aha kurdî wiha ye wiha tê nivîsandin. Kurdî yanî kurmancî û tirkî muqayeseyê hev dikir. Ji aliyê ew keva way hev nagire. Yani çawa hevnake ji aliyê sentaksê ve, aliyê em bibêjin rêzikên ku peyv çawa tên cem hev. A me digot we demek tişkê heye. Jê pişû de wekî min got ez hatim Stenbolê jê pişû de êdî me xwe li kitêbxaneya qirase kir hin berhemê din hebûn bi awayekî ji kitêbxaneya me bi dest dixist dixwend ew hin berhemê ku li Ewropa çap kir çap bûbûn bi awaya bi rêyên cuda cuda me ew berhem de bi dest xistin dixwendin îcar dî melûmê we ye ji 1991 bi şû ve Li Tirkiyeyê hin guherîn çêbûn. Em bibêjin êdî kasetê Kurdî dest pê bûn bi awayekî resmî derdiketin. Wê gavê wekî niha CD tiştê dîjîtal tune bû, kaset bûn. Piştî kasete hey CD filan. Jê bi şû de em bibêjin rojname derketin, kovar derketin. Navenda Çanda Mezopotamyê ava bû, Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê ava bû, Kovara Rewşen ya Navenda Çanda Mezopotamyê derket. Ez di nav desteya karê nivîsaran de bûm, yeh şeş hejmarê wê. Jê bi şû de di welata min dest bi kar kir, Rojnameya Welat, wedê redaktor û nûçegihan. Êdî Me gavê xwe avêt gorapana çapemeniya kurdî û çand û zimanê kurdî. Heta niha jî ev nexweşîn bi me re ye. Nexweşiyeke pir baş e. Erê em ez wiha dibêjim. Her kesî bidaya. Weke tîra eşqê ye ku li meriv dikeve çiqa bêşîne jî li belê bi meriv xweş e. Belê. Niha ji xwe li gel xebatên ziman we demekê xebatên çandinî jî kirine. Belê. Yanî we xebatên hunerê jî kirine, di heman demê de qasî em dizanin hûn yek ji avakarê Koma Çiya ne. Belê. Ku salên notan de em bêjin hatibû avakirin. Ji ber wê em ê paşî strana xwe ji we bixwazin straneke xwe. Lê em berê wê em dixwazin hûn derbarê xebatên ferhengê de hinekî ramanên xwe bi temaşevanên me re parve bikin. Lewra Yanî ez bi xwe jî nêzîkî 20 sal e dişopînim. Di heman demê de em bêjin xebatê di nava xebatê ziman de em cî digirin. Di nava va 20 sala de tenê de bêjim em bêjin heta em bêjin bi awayekî gelek xurt vê ferhengê cihê xwe girtiye. Gelek çap kirine. Serboriya sazkirina vê ferhengê bi çi awayî pêk hat? Belê, wekî me got piştî ku êdî rojnameya welat dest bi weşanê kir, û min tê de cî girt ez xebitîm. Wê demê li ber destê me ferhengên heyî kêm bûn. Yani hem ji alî hêjmarê ve kêm bû hem jî ji alî kapasîteya wan ve, navaroka wan ve kêm bûn. Lê her tim sohbeta ku min û ya jî devera ku ez lê bûm miheqeq nîqaş Minaqeşe, sihbet bi ziman ve eleqedar bû. Li welêt bûme jî ku li Stenbolê dema xwendekariyê de bûme jî li unîversîteyê jî derdora min jî îlê karê min berhevkirina peyva bû. Ka hûn ji vê peyvê re çi dibêjin, ev peyv ba we heye tune, peyvê ku bêjeyê ku li cem wan me tune bû min qeyd dikir. Îlê li serê xwe de dineqişand, me bi serê xwe de qeyd dikir, sêwirand. Bêjê ferheng di hişê xwe de saz kiriye. Yanî bi wî şeklî piştî dî ku me dest bi rojnamegeriyê jî kir û em ketin karê weşangeriya kurdî jî bivê nevê hewcedariya mirov bi ferhenga jî heye, ferhengê berfireh jî heye. Tu divê tu dî hem zimanekî pêşketî ku hemî termê ku û Em bêjin kelîmeyê ku hewceya te pê heye divê tu peyde bikî. Kurdiya wan bizanibî ya jî yê ku di kurdî de tên bikaranîn. Bi wê şekê min ew dikir. Gava tu welata bi ji nivîsê ku dihatin wek min redaktorî dikir û min hemî dixwendin min peyv ji wan jî digirtin. Eger nivîskar bihatana. Ji we re dibêjin nêçîrvanê peyvan. Erê mesela nivîskarê wan bihatana ya jî îmkan çêbûne bi awayekî faksê weke îro Dîsa em bibêjin înternet û telefonê wiha zîrek vê bi aqil tune bi ku bi rehetî xwe meriv xwe bigihîne hevû din. Bi awayekî min xwe bigihanda wan min ji wan dipirsî di vê nivîsa te de ev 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 bêje, kelîme derebas bûne maneyê wan çi ne? Û hemî tiştê ku min bixwendin miheqeq min jê pey berhev dikir. Êdî jê bi şû de di sala 1997 de ji ber ku cezayê min hat ji ber ku ez gerînendeyê weşanê na ez berpirsê karê nivîsara yê welatê me bûm. Belê, rojnameya welatê me. Me, paşê ez bûm gerînendeyê wê. Doz li me vebû, em hatine darizandin û di 97 de dawe li me vebûn. Te behsa koma çiya kir, wê de jî dozeka min hebû. Di wê doz ku ew doza êdî ber bi encambûnê ve çûn, êdî nema ku ez bêm li rojnameyê bixebitin, min xwe da malê, min got ez êdî dikarim dest bavêjim amadekirina ferhengê. Em bi kurtasî îcar behsa wê ferhengê bikin, yanî. Ev ferheng bû gava ku min di 1997 adara 97 de dest pê kir û bi zanebûn pêşî min ji tirkî û kurdî dest pê kir. Û di hezîrana du hezarê de ku wê çaxê digotin mîlenyûm, me jî got a kerem kêm bila ev jî diyariya me ya mîlenyûnê be ji gelê Kurd re. Me ev ferhenga tirkî-kurdî wê çaxê çap kir û Enstîtuya Kurdî. Diyariyeke wiha, diyariyeke wiha diyariyeke gelek dîrokî ye. Mala we ev em dibêjin. Ji bilî wê jî bawer kin we dîsa pirtûkek vê dawiyê nivîsiye. Ez beriya wî dixwazî wiha bibêjim. Piştî ku di du hezarê de ew çap bû û sê salê min şeveroj min ti kar û emelekê dinyayê nekir, şev û roj xwe da ser wê, jê bi şû de ferhenga ya kurdî-tirkî me amade kir. Belê, belê, ya kurdî-tirkî jî hebû. Kurdî-tirkî, ev jî di sala 2004 de hate çapkirin. Belê. Ev mesela 6000 made ye bi tirkî-kurdî, ev 166000 made ye. Em bêjin 100000 made wê. Çi peyv tê dane di vir de? Em êdî weke peyve nebêjin made dibêjin. Yani serê made ye ku tu dibêjî çav û êdî peyve eleqedar tiştî wî. 2004 de jî êdî me ev ferheng amade kir. Jê bi şû de 2007 de jî ferhenga Kurdî Kurmancî Kurmancî Kurdî ya navincî ew çap bû û Îsal jî ev xebata min. Ev xebat jî xebata min a masterê ye. Me êdî wekî pirtûk çap kir. Tabii ev xebat hemî ji aliyê Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê ve hatin çapkirin û min ev berhem bi taybetî her sê berhem jî li ser navê Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê. Bi rastî jî ev her sê berhem jî Di bingeha xwe de çavkaniyên herî bingehîn yê zimanê kurdî ne. Ji bo pêşxistina parastina zimanê kurdî çavkaniyên bingehîn in. Îcar em niha bên mijara xwe ya taybet. Berê ku hûn ferhengzaniyê bikin yan jî xwe bidin qada rêzimanzaniyê, we karê çandiniyê dimeşand. Hûn avakarekî koma çiyan e di salê nûtan de. Em dixwazin hûn kurtasî behsa wê jî bikin û paşê jî em ê straneke xweşik ji dengê wê yê xweşik hildin. Baş e spas. Belê min got a rast hezkirina ziman tabî ku me got ziman bivê nevê ji ber ku hêmanek, unsûrek gelek gelek girîng ya çandê ye. Bi ziman ve eleqedar bûm, meyla min diçû serê. Jê bi şû de bivê nevê me xwe da ser çandê. Erê min li Stenbolê beşa civaknasî xwend. Lê xwezî min ew beş nexwendiba. Yanî min Çima? bi ziman ve eleqedar beşek bixwenda. Lê jê bi şû de jî ku me got em êdî Bi ziman ve eleqedar dibû lê ji dema zarokatiya xwe de jî min stran digotin. Di wexta kar û kar kar kirinê de ew de di ber karê xwe re min stran jî digotin. Car mar heval digotin ka dengê te xweş e bibêje. Îcar ku em hatin Stenbolê zanîngeh salê notî Tevgera gelê Kurd bi pêş diket, serhildan çêdibû, hişyariyeke mezin hebû. Êdî em bibêjin Kurd wî kirasê hesinê ku li bejna wan hatibû kirin dişikandin, dengê xwe derdixistin. Me jî bi stranê xwe li zanîngehê tişt mişt digotin. Paşê hin derdora em gihîştin hev û din û Me Koma Çiya ava kir. Piştrî Koma Çiya ava bû şû de Navenda Çandê ya Mezopotamya ava bû. Berê ku Navenda Çanda Mezra Botan ava bibe Koma Çiya hebû. Navenda Çanda Mezopotamya beriya ku ava bibe Koma Çiya hatibû avakirin. Beriya Koma Çiya jî Koma Serhildan ya Govendê hebû. Belê, belê. Piştî re me ew kom ava kir ku nêdî neçe me ava bû, hem koma Serhildan ya Govendê hem jî koma me ya muzîkê Koma Çiya tevî vê saziyê bû û di wê saziyê de heta nêzî dawiya du hezar yanî 1992 diya. Belê, belê. Di komê de ma me bi hev re kaseta pêşîn ya bi navê Rozerîn jî derxist. Madem me ewqas behsa koma çiya kir, ewqas behsa strana kir, em niha dixwazin. Bi dengê zarokekê Ferqîna Amedê lê ku niha bûye mamosteyekê hêja, ferhengzanek û zimanzanek straneke çiyayî guhdarî bikin. Baş e wisa be çiyayî guhdarî bikin. Em ê bibêjin wekî Kawîs Axa jî bi bîr bînin Radyoya Erîwanê zarokatiya me. Bilbilê Kurdistanê ez xwe Kawîs Axa. Belê em ê wisa wekî bendek ya jî du bendê Çemê Çetelê. Belê kerem ke. Wî de xalo e xalo e xalo De çemê Çetelê çemekî sare xêlo Wî de çemê Çetelê çemekî sare Kesî xêrxwazê wê xêrê tune ca bikê bi beş xalê min ê Evdo Begê re. Del çemê Çetelê li deşta Potînê li welatê xerîb û xurbetê karê xwe bike xêlo. Wî de bendê Romya bendekî giran e destê min di kelemçê de rizîne xaloyî. Wî de heware xalo ez girtî me hûyê li xerîbiyê. Wî de xalo ê xalo ê xalo Çemê çetelê çemekî bigenime xalo Wî de çemê çetelê çemekî bigenime Eskerê Romê destê min xistine darê kelemçê Berê min dane rêka dûre wezê nizanim bi ku da diçime xêlo. Wî de bendê Romya bendekî giran e Destê min kelemçê da rizîne xaloyû Wî de heware xalo ez girtî me hûyê li xerîbiyê. Belê bînerên hêja û delal, me berê niha jî gotibû em ê di vê beşa xwe de têkiliya di navbera wêje û çandê were parve bikin. Mamoste, weke em dizanin çand hemû berhemên gelekê, netewekê di nava xwe de dihewînin. Hem madî hem manewî. Em dikarin hinekî vê mijarê binirxînin. Çand çi ye, çavkaniya wê çi ye, têkiliya wê bi wêjeyê, bi zimanê re çi ye? Belê. Çawa te jî got, ew hemû tiştên madî, manewî yê ku mirovahiyê di jiyana xwe de bi destê xwe çêkiriye, hilbirandiye, afirandiye. Belê. Me got çi madî çi manewî. Ji aliyê manewî ve yanî bîr û baweriyê te, ola te, ew tiştê ku tu pê bawer î, pê diperizî, ew tiştên wisa hemî yê manewiyet te eleqedar ew madî jî ew hemî tişt in ku te divê Qir û qafê ku tu pê xwarinê û vexwarinê dixwî. Belê. Ew alavê ku tu pê çandiniyê dikî ya tu pê avahiyê ava dikî. Yanî hemî amûr û aletên teknîkî. Belê. Hem her wiha zanist. Belê. Her wiha em bibêjin Huner, di nav hunerê de muzîk dibe, sînema dibe, şano dibe, şanoyê temaşeyî dibin, çi dibe ku afirandiye. Urf û adet, rabûn û rûniştin, mêvan xweyîkirin û nexweyîkirin, bibêjim di wê navê de Tiştê ku tu pê avahiyê dikî di avahiyê de bi kar tînî mîmariya te xalî û yê bibî xalîçe û mehfûr kin û kurd kurmancî çi tişt hebe û hemî navê wî yê gelên pêrî li îro temamî dinyayê wisa dibêje ew çanda te ye. Lê taybetî dema em qala çandê dikin di navenda wê de ziman tê bîra mirov. Baş e. Çand ya jî kultur navê wê yê giştî ye. Navê wê yê sîwaneyî ye. Ziman jî di nav çandê de ye. Huner jî di nav çandê de ye. Zanista te jî tê de ye. Felsefe jî tê de ye. Wekî me got teknolojiya te jî tê de ye. Tiştek tu çi dikî a diafirînî pê ew dikî. Me got yanî metbaxa te jî yanî xwarin û vexwarina te jî ê wî miletê ê wî netewê jî dikeve nav çandê. Ziman jî hêmanek, unsûreke girîng ya çandê ye. Belê. Yani folklor jî tê de Belê. û me got ziman jî tê de, wêje jî tê de. Yani edebiyat. Te divê çîrok bin, çîrçirok bin, efsane bin, destan bin, romana îro be, çîroka îro be ya jî kurteçîrok çi dibêjî bila bibêjî. Hemî tiştê ku bi riya zimên têne îfadekirin, têne afirandin jî dikevine nav wê çandê. Îcar digel ku ziman hêmaneke girîng ya çandê ye lê yê ku çandê hildiberîne, çandê hildigire û çandê vediguhêze jî ziman e. Eger ku ziman nebe, ew tiştê ku te hilberandiye tu nikarî veguhêzî yanî neqlê nifşê nû bikî. Belê. Ji ber wê yekê ê ku wê çandê diguherîne, hildiberîne, vediguhêze û ji nifşekê derbasî nifşa din dike, di navberê de wê rola pirbûnê, rola em bibêjin veguhêzeriyê dike zimên e. Wê demê eger ziman be, Ziman wê bi riya wêjeyî jî dike. Dema bi riya wêjeyê dike em bêjin eva çi wêja devkî be, çi ya nivîskî be. Bi çi awayî dike? Wiha bibêjin, tabîrek wiha, pênaseyek wiha heye. Belê. Dibêjin hemî hunerên ku bi riya gotinê tên afirandin, keresteya wan yanî malzemeya wan ya xam ziman e. Eger ziman nebe ew tiştê ku çi devkî me got çi nivîskî me got tu nikarî biafirînî, tu nikarî çêbikî û tu nikarî ji xwe veguhêzî nifşê nû jî. Ji ber ku Ew stran jî, ew destan jî, ew çîrok jî an jî hemî çalakiyên te yên zanistî, felsefî û hemî beşê zanistê ku tu niha em dikin û bi riya ziman em difikirin tînin ser kaxiz û bi wî kaxizê derdorê belav dikin, kesê eleqedar re belav dikin. Eger ziman hebe ew hilberîn Çênabe. Belê. Û tu nikarî piştî ku tiştekî ku tune be jî tu nikarî wî veguhêzî nifşê nû. Ji ber wê ku me got madeya xam, keresteya xam ya hemî hunerên gotinkî ew hunerên ku bi riya gotinê, bi riya peyvê tên çêkirin, ziman nebe ew nînin. Yanî sînema te ya bi deng jî, Muzîka te ya bi deng jî û wekî me got hemîn cureyên wêjeyê jî. Belê. Bêyî ziman tu nikarî ew bikî. Keresteya wan xam ziman e. Îcar ew çalakiyên çandî û kulturî dibe sedem ku aîdiyet aîdiyetek bi wê komê re çêbibe. Belê. Ruhiyeteke hevpar bi wê komê re çêbibe. Mirov take kes e. Ferd e. Belê. Bi ferda kom civat çêdibe. Belê. Bi civatê civak çêdibe, bi civakê jî milet çêdibe. Belê. Û yê ku ji van re xizmeta herî sereke dike zimên e. Eger zimanê te nebe, tu nikarî ça bibêjim Ev tiştê ku me got, ew tiştê te yê madî û manewî tu nikarî veguhêzî. Belê, belê. Nifşê nû, belkî tu êdî bi zimanekî din ji xwe re bibêjî ez neteweyeke din im, Belê. ku li dinyayê nimûneyê vê hene ne ku nînin. Belê. Bibêjim zimanê wan îngilîzî ye, zimanê wan almanî ye, zimanê wan fransî ye ya jî erebî ye, lê bi xwe wek nîjad, wek qewm miletekî din in, lê êdî berhemên Ku bi wan zimana tên afirandin, di rastî li xaneya wan zimana tê nivîsandin. Belê, Ji ber ku bi îmkanên wî zimanî ew roman tê nivîsandin, ew çîrok tê nivîsandin, ew stran tê gotin ya jî ew fîlm û ew şano tê çêkirin. Ya jî ew zanist tê kirin. Di encamê de em dibînin ku çavkaniya wêjeyê di bingeha xwe de çand in. Belê. Lê em dixwazin vê jî hîn bibin. Gelo her çiqas çavkaniya wêjeyê çand be jî, wêje jî carna bi hemû celebên xwe çandê ber alî dike yan na? Elbette. Reng û dirûvekê nû dide çandê. Miheqeq heta wêje dike ku ew çanda te ya kevnare ku ji nava te winda bûye Nemaye sedem çi dibe bila bibe, dike ku car din ew li te vegere zindî bibe. Ji bo vê jî ez ê Mem û Zîna Nemir Ehmedê Xanî bidim. Mem û Zînê de ku çawa behsa Newrozê dike. Demê dûr û dirêj di nav gel de mesela Newroz çi bû, çawa dihat pîrozkirin, nebû. Ya jî li Fîrdewsî binêre, şahnemaya wî bi çi mebestê hate nivisandin, ji bo kê hate nivisandin, lê milet Pir jî wekî çavkanî serî lê dinivê ka derheqê me de çi gotiye. Te dibê berhemeke wêjeyî be, te dibê awakî polîtîk siyasî nivisande çi dibe bila bibe. Îja wekî me got em dibêjin mesela Melayê Cizînî rê em dibêjin a di wê de behsa Mem û Zînê behsa Şebçiraxê Kurdistanim me dikin bi te re wê fikirê çêdike. Wê fikirê bi te re car di zindî dike. Yanî Çand me got nasnameya te ye. Belê. Erê çand ew e ev e tiştê hedî her tiştê madî manewî ne ê ku mirovahî bi destê xwe çêkirine û afirandine. Her wiha nasnameya neteweya mileta û gelan e jî. Belê. Gel bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi sînemaya xwe, ez bibêjim bi romana xwe, bi wêjeya xwe, bi bi metbexa xwe, xwarin û vexwarinê xwe, çi bêjim bi xaliyê xwe, xalîçeyên xwe, bi mîmariya xwe, bi çanda xwe jî tê naskirin. Ji ber vê yekê di xizmeta hev û din de ne. Îja gava ku ziman em dibêjin yanî keresteya xam e. Binêre xam. Eger ziman hebe ev nayê afirandin. Lê gava ku tu wêjeyeke xurt biafirînî, tu bi wî zimanê wêjeyê em bibêjin ku karibe di çapana dinyayê de bi wêjeyên serkeftî re serkêşiyê bikişîne, her wiha dike ku zimanê te yê heyî geşe bi xwe bide, zindîtir bibe, geştir bibe, pêşketîtir bibe. Yanî tesîrê li hev û din dikin. Ev têkiliyeke dualî ye. Belê. Em bi kurtasî dikarin bêjin ku wêje jî, ziman jî bingeheke hêmaneke bingehîn ya çandê be jî di heman demê de çandê beralî jî dike û bi vî awayî jî ji bo jinûveavakirin, guhertin û veguhertina civakekê jî risteke girîng dilîze. Belê belê di wê derê a girîng çi ye? Ka tu bi çi mebestê, bi çi armancê nêzîkayî li zimanê xwe dikî, nêzîkayî li çanda xwe dikî, nêzîkayî em bibêjin li wêjeya xwe dikî. Tu wê wêjeya ku tu dikî tu bi çi armancê dikî, diafirînî? Ji bo kê, ji bo çi? Mebesta te çi ye? Armanca te çi ye? Kesê ku te ji xwe re kiriye armanc kî ne? Yanî ku tu bi awayekî sosyalîstî jî dikarî bikî, tu bi awayekî komûnîstî jî dikarî bikî, tu awayekî îslamî jî dikarî bikî, tu bi awayekî kapîtalîst jî dikarî bikî, awayekî neteweperwerî jî bikî. Yanî di vir de mebesta te diyar dike ka tu wê dikî xizmeta çi siyasetê, çi îdeolojî, çi hêviyê, çi daxwaziyê. Belê. Gelek spas mamoste. Gelo em careka din ji we daxwazek bikin hûn ê straneke din ji me re bêjin? Bi kurtasî wisa bi çend Ê bi kurtasî ez ji çawa bêjim dîsa straneke dîwankî bêjim. Belê em bernama xwe dîsa bi dengê we yê xweşik bi strîna we ya delal bigirin em wisa dixwazin. Dez gulem hayê Gula ber qefayê Xaliqo Rebî min ê bala xwe dayê Gula min çilmisye ji sirrê ji serxemê ji sermayê De gulam hêwayê Ax gulam hêwayê De welatê me Serhedê sar e, min ê bala xwe dayê, pêtiya berf û baranê pê ra dayê, de gulam hêwayê, ax de gulam hêwayê, de hêwayê. Bê muzîk nemînin. Li gel dengê xwe gelek bijîn mamoste. Eyvallah spas. Em ji bo beşdarbûna we, ji bo rengdayîna we ya bernama me gelek gelek spas dikin. Hêvî û baweriya me ew e ku hûn ê hê bi gelek xebatên xwe civaka me ronî bikin. Em dubare dibêjin mala we ava, dilê we ava. Mala we jî ava. Tenê gotineke kurt bibêjim ji temaşekarê me yê hêja re. Ji çanda xwe dûr nemînin, ji zimanê xwe dûr nemînin, ji muzîka xwe dûr nemînin, ji kevneşopiyê xwe dûr nemînin. Xwe ava dikin, ji nû ve xwe ava bikin lê li ser bingeha xwe xwe ava bikin. Ji ber ku her giya li ser koka xwe êşîn dibe. Em jî gotinên we dubare, sêbare, çarbare dikin. Belê temaşevanên hêja em îro dîsa li Stenbolê bûn. Mêvanê me yê ezîz, hêja û delal û bi dengê xwe yê wekî ku wekî çema diherike, rêzdar mamoste Zana Farqînî bû. Em careka din spasê xwe pêşkêş dikin. Me îro careka din dît ku di navbera ziman, wêje û çandê de bi rastî jî têkiliyeke gelek xurt heye. Ji ber wê em jî dibêjin ziman, çand, wêje xwebûna gelekê ye. Netewekê ava dike, nasnameya civakekê ye. Ji bo wê jî em dibêjin bê ziman nemînin, bê çand nemînin. Û weke her car dîsa dubare dikin, bê bîr nemînin, bê wêje nemînin, bê bîra wêjeyî nemînin. Heta bernameyeke din bimînin di nava ziman, çand û wêjeya xwe de.